تماشاوانên hêja girê dayê rewşa vê vîrusa korona pisporên nexweşiyên vegertinê Doktor Fikret Yıldız ji Duisburga Almanya gel min e dem baş Birêzî Yıldız ez ji wê dest pê bikim yani baştirîn xweparastin ji vê vîrusa korona çi ye wekî hevwelatî wekî kes mirov çawa bi baştirîn awayî dikarê xwe biparêze. Dem baş Kemal spas ji bo programa ve programek gelekî dicî daye herî baştirin ya ki kes xwe ji vê koronayê biparêzin paqijiyê hîjyene û însan eger ji qerebalixê dûr biseke û derket çarşiyê bazarê danûstandinê û zivirî mala xwe yan ji gihîştê derekê dest şuştinê dibin ava deherîkî de dest şuştina û pêçiya tiliya şuştina wan dibin ava deherîkî de ew gelek mühim e tiştekî biçûk e berê gelek mühim e û wekî din jî em bêjin kesek gumana nexweşbûnê heye û gere direkt neçe nexweşxaneyê yan jî cem doktor eger derfet hebe imkan hebe telefon ke piştî wê here cem doktor û nexweşxane ev ê baştir be. Birêz Yıldız min dixwest ez bizanim mesela şîveyê xwarinê hene yan jî fêkî hîşînahiyê ku bikaribin laş bihêztir bikin bergiriya wê beramberî vîrusê zêdetir bikin. Ew gelek mühim e yani xwarin vexwarin hêşînayî masî şorbê masî li bes gere hêşînayî xwarin em bên goşt gere baş pê kelandin yani goştê çîk xax ev ne baş e hêşînayî mêve feqî gere baş pê şuştin yani li ser em bêjin heftê dereceyî da pîleyî da gere goşt bê kelandin û amadekirin masî yan jî goşt yani ev hewceye lazim e kuvvettir dike li hemberî nexweşxanê nexweşiyê li bes tenê nebese û kesek nexweş dikevin jî yan jî em bên jiyana xwe didin ji dest didin piraniya wana jî yan kalin pîrin yan jî kesek berê de nexweşiya astımê lê hene cigerê lê hene evna zêdetir jiya xwe ji dest didin. Belê spas Doktor Fikret Yıldız pisporên nexweşiyên vegertinê ku ji Duisburga Almanya tûl gelmin. Erê gel.